Tariq, en-necmu s-saqib in kullu nefsin lemma aleyha hafiz. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Et-tâibu mine'z-zenbi kemen lâ zenbe. Sadaka Resulullah fîmâ kâl. Cemaata hêja, ez ê ji we re sûretê we Tariqî di vê xutba xwe de ji we re bibêjim. Adedeke Xweda heye tiştê gelekî girîng ku li aqlê însana giran werî, Xwedê Teala destpêkê de sûn dixwî û paşî delîlê xwe jî tînî. Di vî sûretî de jî Xwedê Teala dibêjî, Bismillahirrahmanirrahîm Wessemâî wettâriqî Ez sûn dixwim, Xweda dibêje, ez sûn dixwim bi azmana wettâriqî ew stêrka gelekî bi şewq e. Wa ma edrake me tariq ennecmu saqib Tariq hûn zanin çi ye? Ew stêrka ku ronayiya wan ya gelek e. Çi ye ji bo çi Xwedê Teala vê sonda hat xwî? În kullu nefsin lemma aleyha hafiz. Çi însanê ku hene, çi însanê ku hene, ez jî û hûn jî. Zilam jî pîrek jî. Li ser milê wana nehtorê Xweda hene, nobeçî hene. Ew nobetçî însan çi dikî, çi bibêjî dinivîsê. Çi xêrê bikin, çi gunhî bikin dinivîsê. Navê va melayketa jî Reqîb û Etîd e. Reqîb ê ku xêra dinivîsî ser milê raste ya, Etîd ê ku gunah dinivîsênî melayketê ser milê çepê ye. Vêca me goya edeteke Xweda jî heye, Xwedê Teala wextê ku tiştê wilo gelekî balkêş dibe jî delîla xwe tê. Yanî dibîna hinek ji we bê ew ma çilo melayket ser milê me ne 24 saete em wan nabînin? Tiştê ku nayê dîtin gelek hene. Melayket in, cin in, roniya çava ye, aql e, mîjî ye, xeyal e, ruhnî ye, ev ceylana hana ku şewqê didî. Mîsal yanî di dunyayê de tiştê herî mezin rihê însan a, ev hemû tiştê ku nayên dîtin. Yanî ev melayketê ser milê me jî kê rast in, li ser milê me ne emelê me dinivîsênin, ema nayên dîtin. Bes ji me jî venaqetin. Ji xenî di dema tenê diweqetin. Yek, dema însan diçî tuwaletê, ji bêhna nexweş aciz in melayket, wextê însan bi kufletê xwe re cemê dibî. Ji wan diweqetin. Wekê dîtiranê 24 saeta ev her du melayket bi însana re ne, amelê însan dinivîsênin. Roja ku însan mir jî ke dosya wî asê dikin arşîvê îlahî hena wê dosya wî na dikine wa arşîva. Roja qiyametê ew melaîket her însanek di melaîketê wî hena her însanek. Ca roja qiyametê ew melaîket diçin wê dosyayê dirakin ji wê arşîva îlahî tênin didine destê wî na. Heke ew dosya dosya xêrê bî ji xêrê tije bî didine destê wî ê rastê, heke dosya wî ya şer bî didine destê çepê. Ji xeyrî wê jî kê bi milê wî digirin ew melayket, yek bi milê rastê yek bi milê çepê. Çawa li dinyayê wextê polîs yekî dikir dibine mehkemê bi çêngê mirov digirin dibine huzûra hakim. Bi wî şikilî ew melayket dosya wî dine destê wî na wî dibine huzûra Xwedê. Dosya wî na li ber Xwedê divekin. Şahdebûnê jî didin. Şahdebûnê jî didin. Însan wilo ye li dinyayê jî li axiretê jî wextê ku xerabî kê dikî înkar dikî. Înkar nekî jî dixwazî wilo xwe biparêzî. Yanî wê wî emelê neqenc ji xwe re wilo baş bikî, xwe biparêzî, nî wî emelî baş derxî. Di huzûra Xwedê de jî wilo dikî. Ema ew melayket dibe ya Rebî em şahidê li ser bûn. Me nivîsiya, me ji bîr jî nekiriya, ev emel û min kiriya. Dîsa qebûl nakî. Ne bes a, weke sûretê Yasîn de jî Xwedê Teala dibêjî, Elyewme nextîmu ala efwahihim ve tukellimuna eydihim ve teşhedû erculehum. Roja qiyametê roja tewlo ye. Însan wextê meleke dibine huzûra, mirov dibine huzûra Xwedê. Digel va melaîketa destê mirov, lingê mirov, devê mirov, zimanê mirov jî ser mirov şahdebûnê didin. Çawa kamera wextê însanekî digirî hereketa însanekî dubare dikî û diştexilî û zanê qa însan bê na min nekiriye jî kamera dibê ma nevay kamera. Ev kamera jî ber vê ayeta sûretê Yasîn derketiye. Elyewme nextîmu ala efwahihim Roja qiyametê rojeke wilo ya devê we, zimanê we, destê we, lingê we wê şehdebûnê ser we bidin. Ji bîra nekin rojeke wilo pêşiya me heye. Navê wê rojê jî roja qiyametê ye. Vêca heger ev tiştê hana li însana giran werî, li eqlê însan giran werî Xwedê Teala dibêjî, Ey însan, Felyenzurul însanu mimma xuliq xuliqa min ma'in dafiq. Meyzêne tişt çi hatiye afirandin bala xwe bidiyê. Xuliqa min ma'in dafiq. Ti hatiye afirandin ji nuqtek ava dihefandî, goşt pişta zilam ji sînga pîrekê diherikî. Şehweta însan ji pişta însan tê ya jinê ji sînga wê diherikî. Her du av li hev dikevin, zanê ew. Nuqta avê dibî milyonek zerra ji wê milyona zerra ji wê milyona zerra di rehîmê pîrekê da dimeyî û dibî çi? Dibî însanek. Însanekî çilo weke min, weke wa şivanê serê çiya, gavan, rêncber, hunermend ê ku dinyayê hikûm dikin, ê dewleta hikûm dikin. Ê ku bi yek gotine însana bi milyona dirakine ser piya hemû ji çi çêbûna? Ji vê nuqta avê çêbûna. Ew nuqta avê ku derdikevî ji pişta zilam û singa pîreke. A heger ev jî li we ecêb tê giran tê meyzên ji xwe re Xwedê Teala dibêjî li vî ezmanê hay mezin meyzên efela yenzur Île semai keyfe rufiat Mala te Xwedê ava kir, ma tu hîç bala xwe nadî vî azmanê hay bilindî mezin Xwedê Teala çawa bê stûn girtiya. Mezêna dereke biçûçike çend ling di bin vê tawanê de çend dîwar hene heta ku ev ew ev tawan girtiya. Bi azmê re bide ber hevdu. Ev azmanê hay mezin, bê stûn, bê ling, bê dîwar, Xwedê Teala sekinandiya, hîç ti bala xwe nadiye. Ti bala xwe nadiye bê Xwedê Teala çilo ev erda hana afirandiye ji te re. Deşt, çiya, mêr, kehnî, bej, behr. Xwedê Teala dibê bala xwe bidina va tişta zanê. Belê, dinya wilo ya. Însan ne belî sebeb hatiye afirandin. Em ne ji bo çar rojê dinyayê hatina. Em ne ji bonî xwarin û vexwarinê em hatina. Xwedê Teala gotiye, Wa ma xeleqtul înse wel cinne illa liya'budun. Min afirandina îns û cina kiriya ji bonî ji min re îbadetê bikin. Îhtiyaciya Xwedê jî bi îbadeta me tune ya. Armanc jê ji emrê Xwedê çi ya? Selahiyet û xweşîtiya navbeyna însana de ya. Asayîşa kaînatê ya. Ê dinyayê xweş dikin, asayîşa wê ber kemal dikin, selametiyê li dinyayê hekim dikin kînin em in. Însan in. Em xwe baş bikin, em xwe biedlênin, em ji Xwedê bitirsin, em roja qiyametê bêne ber çavê xwe, em vê dinyaha xera nekin, em vê dinyaha neherimênin, em şûn xwe de, pişt xwe de dinyayeke nexweş, dinyayeke bi fitna, bi kuştin, bi xwîn em zarokê xwe re nehêlin. Armanc ji dînê îslamiyetê ev e. Sedeqallahul Azîm Pêxemberê me jî di hedîske xwe de ha dibêjî, Cemaeta hêja, Dibê û men tabe mine zinûbî kemen la zenbe leh. Ew însanê ku ji gunaha tobe bikî her wekî ku tobe nekiriye, her wekî ku guneh nekiriye. Ve men tabe mine zinûb kemen la zenbe. Ê bi rastî ji dil berê xwe bidî Xwedê, ji şaşîtiyê xwe vegerî, ji gunehê xwe vegerî, berê xwe bidî Xwedê, poşman bibî, her wekî ku guneh nekiriya. Ez tembehên we dikim, tobe bikin, berê xwe bidine Xwedê. Nebehni Allah we iyyakum an newmetil ghafilin, Xwedê Teala me û teva ji xewa ğefletê şiyar bike. Nebehni Allah we iyyakum an newmetil ghafilin, Heşeni Allah we iyyakum tehte liwai seyyidil murselin, Estagfiru innehu huvel ghafurur rahim.